Belê guhdarên xweş TV li radyoya Salam li ser pêla 94.3 her wekî ya xuya ye hemî rojên çarşembiya doktorên pispor digel me dane. Em çend ji wan pirsiyara ewên hûn ji boy me dişînin ji doktorê pispor dikeyn û ji boy vê heftiyê doktorek ji parêzgeha Duhokê wê digel me bîtin Profesor Doktor Hîşam Yusuf rawêjkarê nexweşiyên mîkroba û Sîstemê bergiriya leşî. Doktor ji destpêkê gelek spas ku te ev derfet day me. Gelek bi xêr bên ser çava. Doktor bi wê pirsyarê dest pê bikin yek ji welat ya ev pirsyare li rêya sosyal medyayê bo me virêkiriye dibêje heya niha jî welatî hene li Herêma Kurdistanê baweriya wan nîne ku vayrosa korona heye. Egerê vê çendê çi ye û peyama we jî bo wan kesan çi ye? Belê. Rastî pirsiyareka cihê xwe de ye û di wextekê de ye min divê em peyamê bigehîne hemî welatiyê Kurdistanê ku korona vayras tiştekî dirist e û heqîqetek e. Belê ew kesî heta nuka bawerî pê neynaye, em nizanim çi hizr û bîr hene baweriyê pê naynin. Aya ew her rû telefîzyona namînitin, nasehkidê ka çend xelk li cîhanê dimirin, xelk çend daxil dibin. Ji bilî cîhanê, li Herêma Kurdistanê nûke em ê di qeyranekê de, em ê di metirsiyekê de ne. Divêt ev kesê tenê hemî bêne perwerdekirin û hizr û bîrê xwe biguhorin, da xwe parêzin, xelkê xwe parêzin, civakê parêzin. Ez dibêjim egerê serekî bo vî tiştî heta nûke ku em çi dibêjîn perwerda Li sosyal medyayê, televîzyonê hin mukum nebîye ku peyamê bigehînte xelkê û ya duwê jî ku xelk hindî hin bîr û bawerê wan a yê cêwaz in û aboriyekê li Kurdistanê têk çûy bi hizra xelkê pitirê ser şûrî ye ser koronavayros û xwe bi xwe jî her digehrite koronavayrosê bi xwe ku heta nûke wa diyar e Ku ev êşe çi dikir koronavayras 10 sedê ew xelk tûj dibin û ev êşe li wan derkevin. Felotih sedê heta ev ê tûj dibin çi êş li wan naderkevitin. Bes eve mena wê niye ku vayrûs niye. Vayrûsê hey û em ê difehkînê di eve du sê heftiya de Kurdistanê ketiye di metirsiyê de û qeyraneka mezin de û Silêmaniyê yê bî cihê vayrûsî û wa bawer ke peyamê bigehne me ku li Silêmaniyê cih û text nemayîne bo ev kesê di vayrûs girtî bikine tê de. Fe me divêtin ji radyoya we xelkê me bizanit çunku eger tu baweriyê bi tiştekê neynî tu xwe naparêzî. Fe me divêt bawerî di nav xelkê de hebite çunku em ê li ber qonaxekê ne ev vayrûs e ne vaksîn bo heye ne derman bo heye Bi tenê em dişên xwe parêzîn, nehêlin ev vayrusa bête me û bête xêzanê me û xelkê me. Yeka dî ji pirsyara Doktor welatiyek dibêje, eger bi giştî welatiyên Herêma Kurdistanê berdewam bin li cêbicênekirina rêkarên xweparêziyê û hejmara haletan jî her bilind bibe, li wî demî pêdiviye çi bihêt kirin, Hikûmeta Herêma Kurdistanê pêdiviye çi biryar derbiketin? Rastî nûke wekî ji berî du roja sê roja cenabê wezîrê tenduristî li Herêma Kurdistanê peyamek gihan û ku camêrî rastî gelek tûre bî got ji dest me derket yanî ev qesawî ya dest me derketî mena wê hikûmetê çil nema li ser xwe nekir bes hikûmet bi destekê tinê ye destê duwê destê xelkê ye destê civakê ye. Destek tenê deng jê nayê. Lazim e destê hikûmetê li gel destê civakê deng jê bê. Çunke li snoke li ser civakê ew e ku xwe parêzin. Çunku wekî min gotî çi tişt nîne ber hemberî vî vayrûsî rawestîn bi tenê xwe parêzîn. Ve eger ev vayrûse belave bî. Em ketîne di qonaxekê de ew qonaxa dibêjinê merhelet menaet el qetî ew bergiriya civakî. Mena wê bi sedan hezaran kes dê rojê êne tomarek tomarkirin li Kurdistanê û bi sedan kes dê mirin. Ve mena wê mirin dê kefte di her malekê de. Her kesekê vayrûs dê kefte di her malekê de. Ewe qonaxekî metirsîdar e zor zor. Îşema em nekevîne tê de. Belê û doktor yeka dî ji pirsyarên welatiya dibêje, Li Kurdistanê bi tenê nêzîkî 200 amêrên oksîcînî hene. Eger li dahatû rêjeya wan kesên metirsîdar ji ber vayrosa koronayê zêdetir bî ji vê hejmarê, Pa ew ê çi bikin yanî eger bi tenê 200 amêrêt oksîjînî li Herêma Kurdistanê hebin, pa eger bibêjin 500 nefer hene li Herêma Kurdistanê wez'ê wan gelek xirab e li wî demî yanî çi bihêt kirin? Ev arîşe hene ya ya kêmbîna amêrêt henasê û yekeyên çavdirî çavdêriya çir Ne bes li Kurdistanê kêm in. Dewletekî wekî Wilayetekî Yekgirtû Emrîka ev arîşe bû çêbî demekê gihişte wî wê taxê de ku ev kesêt gelek gerek yanî neyêt gelek nesaxiş amîre ser wan rast kirin û dane hindek dî an ew kesêt dan emir ev ê zanîn ku mirina wan a sedê sede ji bin amîra rast kirin da bimirin da hindek dî bikine demve. Ev arîşe ne bes li Kurdistanê heye, temam li Kurdistanê û Iraqê sistemê me yê tenduristî kêmasiyê tê de ye, me kêm nexweşxaneyê hey, me kêm yekê çavdiriyê çirê hey, me kêm yekê henasa hene. Ev li Iraqê û Kurdistanê hemiyê heye û heta li dewleta hemiyê li Îtalya ev tişte hebî û hîn em hemî me gulê bî. ku mirin kete her malekê ji Îtalya de û her wesa Spanya de. So ev tişteyê dirist e temam e bes ma em ê bo çi xwe gehîne wê raddê? Divêt em nokeyê li ber qonaxekê ne em dişê negehîne wê raddê. Dirist e heker vayrûs gelek belave bî û gelek em gelek kes tûj bîn êdî kes mecal nîne ku ev yekê tenefusê îstinaî bigehnê. Rastî ev e tiştekî gelekî metirsîdar e bes înşallah Em li gel ê gel civakê ku we bikîn ku em negihîne vê qonaxê înşallah. Doktor wekî dawî pirsyara me yekê dî ji welatiyan dibêje, Êdî rojane em nûçeyan dibihîzîn derbarey vaksînên dijî vayrosa koronayê. Her carek ku welatek dibêje min dîtiye ez nizîk im bibînim. Ewa li cem te hey doktor pêzanînên te aya heya niha Vaksînên bibêjîn yan bêjîn pêkoteyên dijî vayrosa koronayê hatîne dîtin yan nêzîke bihêt dîtin yan jî hêşta em dikarîn bibêjîn her hîç tiştek li gorê nîne. Noke pitir ji sih sentera li dûr cîhanê yê ser vaksînê şûn dikin. Yanî min divêt cenabê te û xelkê me bizanit ev vayrosa he vayrosekî guho tête guhorîn. Ev vayrûsê henê nefsê cûrê wan vayrûsê welew ne ji wê xêzanê ne. Ev vayrûsa Ebola, ev vayrûsa Aidsê, ev vayrûsa petayê Influenza evê ti ji berî 40 50 salayî heyn û heta nûke vaksînek bi wan nehatiye diyarkirin. Ev vaksîne he xwe diguhoritin. Belê em ê nûke li çerxê 21ê ne, teknolojiyeka mezin pêşkeftî me ye hey. Ev sentera hemiyê şûlik dikin. Heta nûke vaksîn nîne. Bes em ke zanist û xelkê zanist umêd in ku ev vaksîne dê her hebitin. Ev vaksînê he her vaksînek hebit wextek bû divê. Sê çar qonaxê zanistî bû divên heta ev vaksîne bête belavekirin. Çimku her vaksînek eger rêja nebaşiyê bo xelkê 0.0.05 bitin, yanî kêmtir ji êk sedê bitin, metirsîn ser jiyana xelkê hebit nadinê. Fen û kes senterê pêşkeftiyê teyîniyê şûl dikin û umêda cîhanê hemiyê li destpêka zistana bêtin an destpêka sala bêtin ev vaksîne hebitin. Bes min divêt ev tiştekê bêjim di xîlalê radyowa we de ku umêda me nûke hemiyan nebit vaksîn. Umêda me ew bit em xwe biparêzîn. Vaksîn jî heker hebitin heta bigehte cihekî wekî Kurdistanê wext bû divêt. Û li gel belavbîna vaksînê jî çêdibit ev vayrûse neçin, her bimînitin. Belê, Profesor Doktor Hîşam Yûsif, rawêjkarê nexweşiyên mîkrobî û sîstemê bergirî, gelek spas bo vê derfeta te dayme. Memnûn mam, ser çava xêr û silamet.